16 Adara her sal 16 Adarê rojek reş e di tarîxa însaniyetê de lewra 16 Adara sala 1988 li Kurdistana Başûr li bajarê Helepçe zalimê Seddam û hevalbendê xwe bi gazê kimyasal gelê Kurdî Müslüman û mazlûm bi bomba bi gazê kimyasal bomba avêtin bajarê Helepçe û di encamê de nêzî 6000 kes şehîd ketin, 7000 kes birîndar bûn, 15000 kes birînê di dirêjiya tarîxê de berdewam kir û piştî vê qetliamê jî nêzî 7000 kes jî bermayê van gaza heta roja me birînê wan berdewam dikin. Ji xwe nebat tê jî li gor rîwayeta li derdora bajêr li deşta Helepçe nebat hê jî nebatê got digihêje zîraeta got digihêje hîn jî ne zîraetek saf ye hê jî bi nexweşî ew zîraet û nebat digihêje fêkiyê li Helepçe. Ji ber vê 16 Adarê tarîxa însaniyetê de rojek bi reş e divê salvegera qetliama komkujiya bajarê Helepçe de em jî carekî di Seddam û hevalê wî nexwasin yê got ew gaz dabûnê em wan telîn dikin, em wan şermîzar dikin. Lewra bajarê Helepçe di tarîxa însaniyetê de rojek diyar e. Her dibe 16 Adarê em jî boy vê rojê rastî belkî reşkirê didin. Bi rastî li bajarê Helepçe hew gelê Kurdî Müslüman li bi tenê leqayî komkujiyê nebûn li bajarê Helepçe belkî komkujî însaniyet bi komkujiyê re seranser ma wîcdanê însaniyetê birîndar bû di bajarê Helepçe de. Çima? Çünkü gelekî bê nasname, gelekî bêxwedî şû bilxweda tu xwedî wî tu nebû bi mezalimê Seddamî got ew gazê kimyasalî ji dost û mihibê xwe yê Ewropayiya yê Rojavayiya stendibûn wan dost wan gaza komkujiyek bi kar anîbû li bajarê Helepçe. Ji ber vê yanî dibe Seddam di piştî herba Korfezê de hat girtin û piştî herba nexwasim salê 2000 Seddam hat muhakeme kirin û hat çeniqandin lêbelê li gorî me ev nekafiye çünkü müsebbibê vê komkujiyê ne Seddam bi tenê ye. Lewra yê got ev gaz dabûn Seddam, yê got wê Seddam van gaza çawa îstîmal bike, yê got ev gaz di ku de Seddam wê îstîmal bike yani mamosteyê Seddamî got ev gaz jê re damin kiribûn hebûn bi Seddam van gaza hat çeniqandin lêbelê ew dost û hevalê wî got ev gaz tedarik kiribûn mixabin tu diyar nebûn heta roja me yani kê ev gaz dayê cezayê vana çibû ew diyar nebû ji ber vê jî em dibêjin müsebbibê komkujiya Helepçe hê diyar nebûye. Müsebbibê wê ji xwe diyar e ji teref me de ji teref gelê mazlûm de diyar e lêbelê îlan nebûye. Müsebbibê wê dewletê Ewropayê ne Amerîkayê dewletê Ewropa hemû ne çünkü wan ev gaz dabû Seddam û Seddam bi gazê got ji wan stendibû komkujiyek li ser xelqekî bêkes belengaz û mazlûm û Müslüman tedbîq kiribû. Ji ber vê yekê di salvegera komkujiya Helepçe ya sî û duyemîn de careke din em Seddam û hevalê wî nexwasim ê got ev gaz jê re tedarik kiribûn û ev gaz dabûnê em telîn dikin û şehîdê Helepçe em bi rehmet wan di bîra xwe de tînin ji malbatê wan re ji aîlê wan re careke di sersaxiyê dixwazin ji gelê Kurd re û ji hemî Müslümanan re em sersaxiyê dixwazin û salvegera wê de em Seddam û hevalbendê wî telîn dikin.